Destpêkê pelkefta êkî şeş damezrandina Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan li vêrê serê rêz û wefadariyê bo roha cenabê xwelê xoşbû cenabê Mam Celal Tinêrîn û sercem şehîdê di rêka rizgariya Kurdistanê û lêreş pîrozbayê tevaya kadir û endam û leengir û dostê Yekêtî dike kesûkarê şehîda bi taybetî. Hêvîdarîn ev yade ev yadayekî şej bibîte destpêkek bo rêxistina nav mala kurdî. Wekî çawa hinoke êsta hengavek, pêngavek hatiye havêştin hêvîdarîn ew pêngave berdewam bin bo çareserkirina ev qeyranê ku çend sal e berokayî miletê kurd ye. Rolê Serok Mam Celalî çi bû? Di nêzîkirina boçûnên cêwaz de navbera layenên siyasî li Iraqê û li Herêma Kurdistanê? Teb'an gewreya Mam Celal bi rastî ez bêjme te min nayte wesifkirdin. Mam Celal şû hindê mestir e. Ez bişêm çend dêreka de çend peyveka de gewreya Mam Celal pênase bikim. Yan heqê xwe bideme kesayetiya Mam Celal. Ev e qurs e. Bi nek bo min bo kesekê neşêtin wekî xwe Mam Celal pênase ke. Mam Celal karîzmayek bû. Şitî Mam Celal careka dî li Herêma Kurdistanê, li Iraqê û li ewana bi zehmet e çêbibûne. Mam Celal kesekî xwedan şan bû, îmkaniyat bû, giring bû. Rastî kesanê wekî Mam Celalî kêm bûn, yanî di mêjûya hereka kurdî de xwe rê tu sehkê. Wek hizr û bîrê tu şanê tu demê demê her alîşekê çû tu nav de zî çareser dikir. Ev jî zivrî teve bû mêjûyeka dirist, dîr û dirêj. Ku ew kesê xwedan serbor bî tu eleqa te bin, eleqa te çi navxweyî bin, derewe bin, an peywendî bin. Ev kese hemî gava her Tu fetrekê çi ba cihekî de ew arîşe çareser kir. Mam Celal ji wan kesa bûye, demê li Bexda kêşe û arîşên Iraqê bi piraniya layenên siyasî, mezhebî ve, neteweyî ve hatine çareserkirin. Her wekû axiftina serkirdekê mezheb şîe bêjim, dibêjitin demê em çûne def Mam Celalî her kêşe û arîşeka mezin me hebaye, Wextê em derkeftîn me ji bîr dikir ew kêşa me biriye ji ve wextê em derkeftîn bi rengekî dî em derkeftîn ew kêşe û alozî me ji bîr dikir. Ev e tenê bes e ku em bêjîn ka karîgeriya Mam Celalî li ser astê Iraqê çend hebûye û nêzîkkirina layenên siyasî yên Iraqî çend nêzîkî êk dikirin. Dost û dijmin evê evê şahidiyê bo me deng ke Mam Celal yanî li yekxistina mala şîî şîî, mala şîî sunne meselen mala kurda ereba hemiya rolekê berçav hebû her carekê nakokiyek li Bexda hebûa Mam Celal şiya vane hemiya bînîte ser mêzekê bi qisêt xweş bi axiftinêt xweş hemiya bigehînîte yek kêşêt wan çareser bikin. Mam Celal Meselen li beyna Herêma Kurdistanê û Iraqê rolekê zor berçav û diyar hebû. Meselen çiya hemî ew mafê destûriyê ku di destûrê de bo Kurda diyarî kirdî nehêne pêşêlkirdin û parezerê wê destûrê wîtin. Ev kese wextê çû di îctîmaekê de şexsiyekê ku dibêjin yê nimûneyî bû. Yanî nezaratê di vî xelkî zî bi xwe radikêşin û xelkê zî rêzeka taybet lê digirt. Yanî bîr û bûçûn yê tu yê îslahê bûn, yê xêrê bûn, yê başiyê bûn. Lew hem yew her dîwaneka lê bû, her cihekî lê bû, her kompaneka lê bû, xelkekî rêzeka taybet lê digirt. Yanî terh û reyê tu yê avakirinê bûn, yê xêrê bûn, yê başiyê bûn. Hemû pêşkewtinêk, hemû geşepêdanekî کۆمەڵایەتی، هەموو چاکسازییەک تەنها بە هێزە بە توانا و هێزە گەورەکانی کوردستان دەکرێ. Erê li wî demê Serok Mam Celal li Bexda, mana wî çend hêz û pena bû bo Kurdan? Meselen madê 140 çi ca Mam Celal netêla meselen teerruza ser erdêt Kurda biken yan erdêt Kurda dagîr biken yan ev nakokiyê di beynê di aliyê siyasî de li Kerkûkê hebû netêla ev tişte netêlan. Mam Celal got Kerkûk Iraqeke musexer e debî Kurd û Erebêt resen û Tirkuman pêk ve bijîn. Hemî pêk ve bijîn, hemiya hiseya tê de, hemiya beşê xwe yê hetwêrê de. Yanî boçûn û bîrkirnewa Mam Celalê ho bû. Ke em hemî pêk ve li Kerkûkê bijîn nek meselen aliyek tinê zal bibîtin se aliyekê dî de hinoke ya welê hatî. Wextê kesek mandîbûna xwe, wastiyana xwe, hêz û şiyana xwe gelek xwe eniya xwe pirêjitin heta karek bi dest vetêtin ew kar li defî, ew kursîk, ew cih li defî gelekê bi qedr û qîmet e yê biha ye. Zanayeke dibêjitin eger kursîk Eger kesek li ser kursîkê rîn te xwar, ew kes ji wê kursîkê mezintir bitin, dê kesekê mutewadi'h bitin, dê kesekê xudan hêz û şiyan bitin, dê kesekê serkeftî bitin di karê xwe de. Mam Celal viya meselen ewa ji hemiyê giringtir bi layê min ve Mam Celal serûbendê nexweşiya Mam Celal wekî Mehmed Emîn Pêncwînî behs kirtin. Bêjîtin Mam Celal hîviyê bû kongreka neteweyî li Iraqê girê bidetin bo bo ewê kêşa Kurda li Bakur çareser bike. Bo ewê Abdullah Berêz Abdullah Ocalan li zîndanê bînîte derê cêkî ew dabinêtin bo ewê kêşa Kurda pê çareser. Yanî ev pêngave Mam Celal havêtibû. Heke tu wê fetrê saetê wextê Mam Celal Iraqê yanî çi xîlafatê tu wasa dijwar nebûn. Ne li mabeyna ehzabê Kurdî wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne li mabeyna layenê Şîî yan Sinnî. Yanî Iraqek heta hedek ya ê girtî bû kêmûkasî hebûn. Em şên bêjin kêmûkasî hebûn Iraqê gelek kêmûkasî hebûn. Bes şiyaye van kêmûkasiya hemiya yanî netîcê elaqatê gel hikmetê gel dewletê cîran gel ehzabê Iraqê ameten ez wesa Mam Celalî dixînim ku ev kes elaqatê wî gelek berfireh bûn. Ez dibêjim çûna Mam Celalî bo Bexda heker em Berçav bikîn ku demekî li Qendîlî bî nanek bi dest wî ve bi zehmet bî bikevitin, ev rûke bigehte koçka komarî li Bexda, ekîd ew dê wê qîmetê wê bihayî zanitin ka wî çend xebat û xizmet û wastiyan kiriye heta ew kursîkê bi dest wî ve hatî. Yanî wisa diyar e xelkê rêzeka taybet lê digirt. Ji ber hindê ew nakokî di wê fetirê gelek kêm bûn û û heke tu tu vexîniye ve jî Çi nakokî rî nedin Fetra Mam Celal serokê Iraqê ametin. Elaqatê dewlît baş bûn, yê cîranat baş bûn, yê tehzabat baş bûn, yê şîa û sunnat baş bûn, yê kurda baş bûn. Yanî çi xîlafatê wasa dijwar li Iraqê peyda nebûn. نەک هەردوو هێزە گەورەکە، بەڵکو هەموو هێزەکانی تریش ئەبێ هاوبەش بن، هاوکار بن لە حوکمڕانی کوردستان و عێراقدا. Li serdemê serokatiya Serok Mam Celalî li Bexda, xweşguzareniyeka berçav li Herêma Kurdistanê jî hebû. Pirsên giring di navbera herêmê û Bexda zîd hatine çareserkirin. Ev çenda henê bû çi vedigerhît? Ez bême te wê fetra Mam Celal reîsê Iraqê para gel Iraqê gelekî mişe bû. Heke tu hesêb bikey 17 salê totin bû hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ev e jî netîce mumkin e cihûdê twîne. Yanî layenê beramber yê rêzê lê digirît. Yanî 17 salê wê fetrê hate tesbîtkirin bo hikûmeta Herêma Kurdistanê. 17 salê bo hikûmeta Herêma Kurdistanê wê fetrê gelek baş bû. Ev xizmetguzariyê totîne kirin. Ev ê meşarî'ê siyadî em şîn bêjînê bo nimûne cisr in ku çi tiştin yê tu fetrê li her çend parêzgehê hikûmeta Herêma Kurdistanê hatîne kirin. Hem yê tu wê fetrê bûn. Fetra Mam Celal reîsê Iraqê. Me dî piştî nemana Mam Celal û piştî wefata Mam Celal çend qeyran li Herêma Kurdistanê çêbû. Ev e Dadga Federalî meselen biryarek derkir se mesela neft û gazê divî teslîm bikin. Eger Mam Celal hebûa ev tişte rû nedida. Budca Iraqê, budca Herêma Kurdistanê hate birîn eger Mam Celal ba ev tişte rû nedida. Te'rîbê dest pê kir deve eger Mam Celal maba ev tişte rû nedida bi rastî. Mesela pêşmergeyê û ewane heta hanoke neçote nav sîstemê bergiriyê Iraqê eger Mam Celal maba hanoke ev hemû tişte ev kêşe çareser bibana. Mam Celal şiya bûye xwe ji astekê wekû kesatiya wî li serdemê wî xwe ji astê hizbatiyeka berteng derbas bikitin û beriv astekê Iraqbûnî an bêjîn Kurdistanî biçitin. Ji bo wê çendê hokarên Karîgeriya wî li ser hemî layenên siyasî bijîn, mezhebî û neteweyî karîgeriyeka zor û berçav hebûye. Piştî ew çûy, heke tu sehke her çend parêzgeha çi xizmetguzariyê tu wisa nehatîne kirin. Ev e jî netîcê cihûdê tu bûn elaqatê tu wek reîs li gel reîsê hikûmetê. Mumkin e reîsê hikûmetê jî rêz û îhtîrameka taybet daye. Ew terh û reyê tu dikirin di mesleheta am de bûn, mesleheta însanetê de bûn, mirovayetiyê de bûn, ekîd dixwar û rêzeka taybet lê tote girtin. Ji bo wê çendê her kêşe û aloziyeka hebaye. Mam Celalî xwe lê dikire Xudan. Wekû min berî nûke jî amaje pê day, xwe bi Xudanê wê dizanî, çunke wî bi zehmet dît bî heta ew geştiye ser wê kursî ku ew çûye ser. Mixabinî ve piştî nemana Mam Celal hemî ev qeyrane dirûst bûn. Niha di beyna Iraqê û Herêma Kurdistanê yanî wez'ek hatîte pêş ke xelk zor pê nîgeran e. Xelk nizanîtin çarenûsî çarenivîsê vê xelkî berev kê dê çîtin. Yanî bi kurtî nemana Mam Celal bi rastî ev hemî qeyrane bo me dirûst kirdin û heta hinokeş bi şêweyekî yanî binbir nehatîne çareserkirdin. Hêvîdarîn ev pêngava vê duayê beyna Yekêtî û Partî hatiye havêştin. Pêngaveke baş bîtin bo ewey ev qeyran û vi çeqbestina di beyna Yekêtî û Partî û aliyê siyasiyê Kurdistanê de heye. Ev çeqbestine nemînîtin û îdî bibîte hokarek bo ewey yekrîziya malê mala Kurda bête parastin û xweşguzeranî bo xelkî vegerêtin. Damezrandina Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan her vê helkeftê jî pîrozbahiyê li hemî endam û kadir û layengirê Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan dikem. Hêviya ev bîreweriye bîte hêvênek bo êkgirtin û êkrêziya nav mala Kurdî û dest xweş û xêrên ser çav. Xewnî nahezanî Kurdîş, xewnî nahezanî Yekêtîş, bo nehêştinê Yekêtî û lenavbirdinî ewanîş li gel xoyan deybene gor.